Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Alî Îmran ayet 103. Rabbê alemê dîsa bang li ehlê îmanê dike. Dibê ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Gelî bawermenda. La te'kulur rîba Faîzê nexwin. Ew faîza ku az'afen muzaafeten, golo qat bi qat hûn dixwin bi zêdeyî hûn mal didine hev bi zêdeyî û qat qat hûn jev distênin ew ê faîzê nexwin heram a. Tişta ku Rebbê alemê gotiye nekin eva bû yasaq. Bû haram. Mane haram yanî yasaq. Yanî vî tiştî neke. Qedexe. Û wettaqullah û ji Allah bitirsin. Teqwayî Allah Teala bikin. Yanî xwe dûr bikin ji vê faîzê. Leallekum tuflîhûn hêvî heye ku muheqeq win kar û qezencê bikin, win îfleh bibin. Mana vê çi ya? Wextê ku hûn xwe ji vê faîzê dûr nekin, hûn têkilî û muamela xwe bi faîzê re hûn berdewam bikin, hûn kar û qezencê nakin, hûn ê di xisarê de bin. Êdî gava Rebbê Alemê tiştek yasax kir, ez got neke, haram kir, hemû tiştê pê ve eleqedar Yasak in, haram in. Ne ê go dixwê, mesela go faîzê nexwin. Ne go ew ê go faîzê distênê, dixwê, ew tenê haram a, ji wî tenê re haram a û tenê pê gunehkar dibê, na. Ê go didê, ê go distênê, ê go dixwê, ê go dinivîsênê, ê go dibê şahid, ew xwediyê banqeyê, ew Nivîskarê li wê banqê li ser bîlgîseyarê, ew çayciyê wê dê, ew guvenlikçî nobet nobetçiyê banqayê, ew hostayê ku banqa xaniyê wê çê kiriya, ew hostayê marangoz ku hatiye û mase û dolab û çekmeceyê wê çê kirina, ew bîlgîseyarciyê ku hatiya, ew bîlgîseyar li wê dirê edilandina, ew qilîmaciyê ku hatiya qilîma bi wê banqê ve girêdana û ew dewlet û serok û mezinê wê dewletê ku ruxset dane ji wê banqê re û îmze kirina ew midûrê banqê, ew îşçiyê di banqê de heme ê ku teliya wî di vê îşî de hebe hemû jî Pê gunehkar dibin şirîkê vî gunhî na. Çi qayb û teliya wî tê de hebê. Yanî faîz herba bi Allah û Resûlê wî re ya. Naxwe îro ev dewletê dinyayê û dewletê Rojhilata Navîn bi vê sîstema faîzê re bi Allah Teala û bi Resûlê wî re herbê îlan dikin. Herb dikin. Lomanê Dinya ji bo ku sîstema wê li ser faîzê ya îro a di vî halî de ya û di zerarê de ne û kar û qezencê nakin. Û dîsa gelî bawermenda Wettequn nare letî xwe biparêzin ji wî agirê we ku ew agirê cehennemê ku uiddet lilkafirîn ku ji kafira re hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin. Mesela ev ayet jî eşkere eşkere me dê fêmkirin weke bi hezara ayetê dinê dibê agirê cehennemê ji kafira re ya. Yanî kafir wê hene cehennemê. Êdî hûn misliman wextê ku hûn bêemriya min bikin, hûn guneha bikin û gav ez hûn tobe nekin û ez we efû nekim, hûn jî kevine wî agirî de. Xwe ji wî agirî xwe biparêzin. Û ve etî'ullaha we'r-resûla û îtaiya Allah Teala bikin û îtaiya wî Resûlî bikin. Ew Resûlê min ê dawî Muhammed aleyhîsselatu wesselam îtaiya wî bikin leallekum turhamûn deqene muheqeq rehm li we werê kirin. Yanî ku hûn îtaiya Resûlê min nekin, hûn îtaiya min nekin ez rehmê li we nakim. Naxwe îro kafirê ku Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji xwe re pêxember qebûl nakin û di rêya wî û şopa wî de nameşin, Allah Teala roja qiyametê rehmê li vana nake. Û dîsa gelî bawermenda, Wesari'u bilezênin Pêşbazî ecele bikin îla mexfîretin bi bal wê mexfîreta mîn Rabbîkum ku ji cem Rabbê we ya. Ew mexfîret û efûkirina ku ji cem Rabbê we ya bilezênin. Baz bidin bal wê mexfîretê va. Û we cennetin û baz bidin bilezênin bi bal wê cenneta ku erzuha semawatu wel erzu ferehiya wê cennetê Weka ferehiya erd û asîmana ya. Uiddet lilmutteqîn ku ev cennet ji mutteqîna re hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin. Mutteqî kî nin? Ew ê ku teqwayiya Allah Teala dikin yanî taetê wî, îbadetê wî têne cih û tiştê haram û qedexe û yasaq xwe jê dûr dikin. Teqwa ev e, tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, ê ku gotî neke neke. Naxwe ev cennet ji kê re hazir bûye? Ji mutteqiya re, ji ehlê teqwayê re hazir bûye. Yanî ji bawermenda re, ji mumina re, ji mislimana re hazir bûye. Ayeta beriya wê got çi? Got agir got ji kafira re hazir bûye û cennet ji mutteqiya re. Naxwe însanê ku ne mutteqî bê naçê wê cennetê. Êdî hinek û wesf û nîşaneyê mutteqî ya Allah Teala wê ji me re bêje, Go ellezîne yunfîqûne fis-serraî we'd-darraî Ew ê go mal xerc dikin di taetê Allah Teala de, di riza Allah Teala de, di riya Allah Teala de mal xerc dikin fis-serraî we'd-darraî di ferehiyê de jî û di tengayiyê de jî. Mal xerc dikin. Û wel kazimîne el xeyza ew ê ku qehrê qehra xwe daqulpênin. Û wel afîne anin nasî ew ê ku însana efû dikin. Yanî însanekî ku neheqî kê li wa bikê jî heyfa xwe li wa nahilin, wa ceza nakin, wan efû dikin. Wallahu yuhibbul muhsinîn Allah Teala hej însanê ku qenciyê dikin. Allah Teala hej wana dike. Muhsin kî nin? Muhsin ê ku qenciyê dikin. Qencî neyê ne ku xwarinê, vexwarinê, cil û pera û xizmetê walîkariyê tê ji însanan re bike. Îhsan ev a. Weke wê hedîsa Cebraîl wextê ku xwe kiribû şeklê însanekî de û hat ba Pêxember aleyhîselatu weselam û ashabiyê wî jî li dora wî rûniştî bûn. Hat jê sual kir got ya Muhammed îman çi ye, îslam çi ye û îhsan çi ye? Got îhsan ev a, tu îbadet ji Allah Teala re bikê her wekî got wî dibînê, her çiqat wî nebînê jî ew te dibînê. Naxwe îhsan ew e ku tu ji Allah Teala re tu îbadet bikê yanî tiştê ku Allah Teala gotî bike bika û yê ku gotî neka neka. Aha mutteqî ev in. Allah Teala hej vana dike. Naxwe me îbadet ji Allah re bikin. Ji xeyrî Allah ji va serok û mezinê dewleta û partiya re em taat û teslîmiyetê dibê ku em nekin. Îro ji xeyrî Allah Teala gelek însan, serok, mezin, pêşîvan ê dewleta ê partiya ê eşîr û qebîla Ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Divê ku em ji wana re taat û teslîmiyetê nekin. Em terefdariya wa û alîgiriya wa piştgiriya wa divê ku em nekin. Wextê ku em wa qanûnê wan ser qanûna Allah Teala re bigirin û em ji qanûnê wa re teslîmiyetê bikin, mana ku em îbadet ji wa re dikin, mana ku em wa dikine Rebbê xwe û mana ku em wa dikine îlahê xwe. Lewra tu ji qanûn û nîzamê kê re teslîmiyetê bikê, tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe û tu ji wî re îbadet dikê. Aydî dibe ku îbadet ji Allah tenê re werê kirin. Allah Teala yek ji van Partî û orgut û dewletê go. Qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala qebûl nakin û nakine hakem di nav xwe de, Allah Teala yekê ji wan jî qebûl nake. Inne dîne indellahil îslam. Muheqeq dîn yanî qanûn li cem Allah Teala îslam a. Yanî Allah Teala ji qanûna îslamê, ji dînî îslamê pê ve ti qanûnê beşerî, qanûnê ku însan ji cem xwe çêdikin Allah Teala wa qebûl nake. Wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî yanî qanûnekê, rêbazekê, sîstemekê, rejimekê bike, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin, wehuwe fil axîretî minel xasirîn, û ew di axiretê de ji wan kesê ku at xisarê de ne. Allah Teala dibê we razîtu lekumul îslame dînen, min îslam ji we re qebûl kiriye bi dînîtî. Yanî bi qanûntî. Wela yerda li îbadihil kufra. Allah Teala qebûl nake ji ebdê xwe ku înkara wî û qanûna wî û pêxemberê wî bikin. Allah qebûl nake kufrê, kafirtiyê qebûl nake. Û dîsa yek ji wesfê mutteqiya wellezîne ew ê ku îza feelû fahîşeten wextê ku fahşatîkê dikin Yanî gunehekî qebîh weke zinayê go dikin ew zalemû enfusehum yan zulm nefsa xwe kirina yanî guneh kiribin însanê çiqa kesê go guneha bike ew zulmê li nefsa xwe dike. Ji xwe êdî zulma mezin go şirîka çêke bibe kafir. Îbadet ne ji qanûnê Allah Teala re bike ne ji Allah Teala re teslîmiyetê bike ji însanekî weke xwe re serokê xwe re mezinê xwe re mezinê partiyê bê mezinê dewletê bê mezinê eşîrê bê Mezinê malbatê bê, mezinê fabrîqê bê, got ji wî re taat û teslîmiyetê bike, ha ev zulma mezin li xwe dike. Wextê got fahşatîke kirin yan zulm li xwe kirin, zekerullaha, zikrê Allah Teala dikin, yanî Allah Teala têne bîra xwe û festagferû lî zunûbîhim û ji gunhê xwe re daxwaziya efwê dikin, dibê ya Rebî va gunhê me efû bike, me xetake kir. Yanî zanin got xeta kirine, zanin got guneh kirine. Û ji xwe we men yexfîru zunûbe îllallah ma ji Allah pê ve kî guneha efû dike? Yanî ji Allah pê ve kes nikare guneha efû bike. Û we lem yusirru ala ma fealû û dîsa wesfekî va mutteqîya ev a, got li ser gunehê ku dikin îsrarê nakin, dewam nakin. Wehum ye'lemûn û zanin ku ev tiştê ku kirin, zanin ku tiştekî guneh e, li serê îsrar nakin. A mutteqî ev a. Meze nabêjî mutteqî ji binî bila guneh ji wa çênebin. Yaw ê ku guneh ji wa çênabin, melayket guneha nakin û pêxember a masûm in guneh ji wa çênabe. Ji xeynî melayketa û ji xeynî pêxembera her însan Dibê ku guneha bike. Allah Teala nabê bila însan jî weke melaîketa û weke pêxembera qet û qet guneh ji wa çênebê. Na. Yanî Allah Teala barekî wilo li însana nekiriya. Vêga melaîket guneha nakin, pêxember guneha nakin. Lê Allah Teala dibê çi? Yanî dibê ev însan heta ji wa werê xwe ji guneha diparêzin lê ku de carekê gunehek kirin jî zulm nefsa xwe dikin Allah têne bîra xwe û efwa xwe ji Allah Teala dixwazin û li ser gunehê xwe dewam nakin û zanin ku ev tiştê ku kirin xeta ye. A Allah Teala dibê vî tiştî bikin ez vê ji we dixwazim bi vê nakê hûn ê bine mutteqî. Ha ulaîke vanê wilo Cezauhum cezayê wa yanî xelata wan, mukafata wa mexfîretun mîn Rabbîhim ji cem Rabbê wan mexfîretek ji wan re heye û we cennatun û gelek bax û bexçe, gelek cennet ji wan re hene got tecrî min tehtîhel enharu got binê wa Baxça ra, di binê wa bostana ra, di binê wan cenneta ra çem diherikin, çem. Çemê avê diherikin, çemê Eraqê diherikin, çemê hingivî diherikin, çemê şîr diherikin. Xalidîne fîha wê heta hetayê di va bax û baxçan de bin û we nî'me ecrul amilîn û çiqa qenca ucreta vayê ku ji Allah Teala re emel dikin yanî îbadet û taet û teslîmiyetê dikin ucreta ku Allah Teala bidê va bê çi ucreteke xweş û qenca. Qed xelet min qablikum sunenun. Beriya we derbas bûne gelek rêk. Yanî beriya we gelek rê derbas bûne rê kafira. Yanî ku Allah Teala muhlet da va qewmê kafir û peyrê êdî ezab ser wa de şiyan. Gelî bawermenda fesîrû fil arzî ji xwe re bimeşin bigerin li ser wê erdê. Fenzurû ji xwe re mêzênin bibînin keyfe kane aqîbetul mukezzibîn aqûbeta va kafirê ku pêxember li virê qulibandin, pêxemberê ku me ji wa re şiyandin qebûl nekirine wa li virê qulibandina ka dawiya wa aqûbeta wa bû çi, me çi li wa bire hilakê, me çi ezab ser wa de şiyan her ji xwe re bibînin bigerin. Yanî gelî bawermenda ev kafirê niha jî em ê eynî wa jî em erê niha muhletê didine wana lê em ê wa jî bine hilakê. Ev qewmê kafirê berê ez serê wa hên meydanê na weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd ez ji te re bêjim gelek va qewmê bihûrî ez serê wan li welatê wa hê jî ez serê wa dimênin. Di Allah Teala dibê herin bigerin bibînin îbret ji xwe re jê bistênin. Aqûbeta va çawa bû? Naxwe kafirê ku niha jî pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl nakin û kîtaba Allah Teala Quranê qebûl nakin, erê niha Allah Teala muhletê didê wa. Erê niha ev qederê 200 sala zêdetir a dewletê Rojhilata Navîn dev ji Quranê berdana Şerîeta Allah Teala Quran, Sunnet ji nav xwe rakirina, çûne qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya kafira anîna. Allah Teala muhletê didê wa. Lê belê wê Allah Teala gava ev kes tobe nekin û nevegerin wê Allah Teala ezab û bela bi ser wa de jî şênê. Niha ma car carna Allah Teala bela nadeyne serê ma. Ji bo ku em vegerin, em tobe bikin, em dev ji qanûnê kafira berdin, em fila û yehûdiya nekine serok û mezinê xwe, em ji binê NATOyê derkevin, ji binê Ewropayê derkevin, ji binê Birleşmiş Milletler em derkevin, em layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa bavêjin nav çavê wa bixin û em Qur'ana Allah Teala, kîtaba Allah Teala bikine qanûn, bikine şerîet, bikine anayasa, bikine hakim û mehkeme di nav xwe de. Car carna Allah Teala bela bi ser me de dişênê deqen em vegerin, tewbe bikin, îbret bisênin, lê mixabin em hê jî nevegerana. Partiyê me, dewletê me hemû qanûnê wan yê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmî û qanûnê Ewropayê ne û dilê kafira ji xwe nahêlin. Bê bila Ewropa û Amerîka û Îsraîl kafir û yehûdî û filah ji me adiz nebin keyfa wa werê û êdî heme çi qanûnê ji me dixwazin em wa qanûna îmze dikin û em tênin ser serê miletê xwe yî misliman em wa qanûna rêveber dikin û wa qanûna pê dimeşênin. Haza beyanun linnasî Ha ev Quran ji însana re riya rastiyê beyan dike we huden rênîşaneke, hîdayeteke berê însana ji dalaletê û rêşaşitiyê divegerênê we mewîzetun lilmutteqîn û ji însanê teqwadar re jî waaz û nesîhet û şîret e. Ê me çi kiriye me dev ji vê Quranê berda? Hî Allah Teala dibê ev Quran hîdayet e, riya rast e. Me dev ji vê Quranê berda, me çû qanûnê Ewropayê, layîqliqa wan û demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, qanûnê kafira, filah û yehûdiya me anîne nav xwe de. Allah Teala dibê ev waaz û şîret e, me dev ji waaz û şîretê vê Quranê me berdan. Partiyê me yê siyasî va dewletê Rojhilata Navîn hemû partiyê wan, hemû orgûtê wa, hemû cemaetê wa, hemû dernekê wa, hemû weqifê wa, hemû dibê radbin rûdinin bê demokrasî, radbin rûdinin bê layîqliq, radbin rûdinin dibê Îstanbul Sozleşme, radbin rûdinin dibê ez ji te re bêjim komunîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî, Avrupa halo. Heyra Allah Teala dibê va nekine serok û mezinê xwe li pey rêya wa neçin. Wextê ku hûn pey rêya wan herin hûn jî dibine weke wan. Wela tehînû zeîf nebin. Wela tehzenû. Û gelî bawermendan mehzûn û xemgîn nebin ji bo va belayê ku bi ser we de hatina, Wa entumul a'lewna, hûn ê berjor in, yanî hûn ê zaferê bisteynin xelebetiyê li ser kafira bikin, în kengî în kuntum mu'minîn, eger ku hûn mu'minê heqîqî bin, yanî ku bi rastî hûn bawermend bin, hûn ehlê îmanê bin, hûn ê bi ser kafira kevin. Îro çima kafir kane bi mislimanan? Ev qat dewletê Rojhilata Navîn miletê wî misliman e. Çima îro kafir karine bi me? Lewra me heqîqî îman neaniya. Heqîqî îman ev e ku tu qanûna Allah Teala tiştê ku gotiye hemû tu bênê cih. Îman ne ew e me tu nimêjê rojî tenê bigirê. Îman ew e tiştê ku di vê Quranê de gotî divê kafira neke serokê xwe, kafira neke fila û yehûdiyan nekine serok û mezinê xwe. Divê hakimiyet bila ji Allah re bê. Qanûnê beşerî neyênin, ji xeyrî Allah Teala ti qanûna qebûl nekin, qanûnê ti kesî qebûl nekin. Edaletê pêk bênin, zulmê nekin, zulma mezin nekin, zulma piçûk nekin. Zulma mezin got şirk a, zulma piçûk got êdî got evê got êdî em xwe bi xwe di nav hevdû de zulmê li dikin. Ha hingî got hûn mu'min bin heqîqî îmana we hebe hûn ê bi ser kevin. Îro navê me misliman e lê hal û hereketê me neyê îman û îslamê ne. Belê. Gelî temaşevanan me li vê derê dersa xwe bi dawî me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin û Rebê alemê ye.